Li dadgeha sezaya giran ya dehemîn ya Diyarbekirê çaremîn rûniştina doza kuştina serokê Baroya Diyarbekirê Tahir Elçî birêve veçû. Parlamenterên CHP û HDP, serok û rêveberên Yekîtiya Baroyan ya Tirkiyeyê, endamên rêxistina lêborînê, rêxistinên parastina mafên mirovan, parêzer û malbata Elçî beşdarê rûniştinê bûn. Parêzeran dixwastin ku Serokwezîrê wê demê yê Tirkiyeyê Ahmed Davutoglu ku gotibû kuştina Tahir Elçî kuştineke siyasî ye di dadgehê de were guhdarî kirin, li ev daxwaza wan hat redkirin. Yekîtiya Baroyan ya Tirkiyeyê TTB jî wekî müdaxile dozê hat qebûl kirin. Bu dosyanın cezasız kalmaması için Tahir Elçi'nin hayatı boyunca... Serokê TTB Parêzer Erinç Salkan got, divê dadgeh bûyera kuştina Tahir Elçî ronî bike û divê ev doz bêsiza nemîne. Bu şehrin ortasında bir baro başkanı öldürüldü. Di nava bajêr de serokê baroyê hat kuştin. Divê ev bûyer were ronîkirin. Divê doza kuştina Tahir Elçî ku jernediyar nemîne. Divê ev doz bê siza nemîne. Heger ev doz zelal bibe, de ev yek nîşan bide ku ev welat welatê dadweriyê ye. Ji aliyê me ve girîn bû ku em wekî müdaxilê vê dozê werin qebûlkirin. Em hêvî dikin ku biryareke wijdanan rihet bike bêdayîn. Türkiye Barolar Birliği'nin katılma talebinin kabulü de Parêzer û berevanên doza Tahir Elçî li ber derê dadgehê Kongreyeka Rojnamegerî li darxistin. Serokê Baroya Diyarbekirê Parêzer Nahit Eren, nameya kesekê hukûmxwarî yê bi navê Deniz Ataş pêşkêşî dadgehê kir û got. Deniz Ataş ji dozeke din hatiye girtin. Lê dozgerekê bi navê Kenan Ke xwestiye Deniz Ataş bibêje, wan her du endamên PKK yên ku wê rojê du polîs kuştina Tahir Elçî jî kuştin. Nahit Eren got, dadgehê daxwaza wan ya darizandina dozgerê bi navê Kenan Ke red kir. Büyük çaba sarf ediyorlar. Parlamenterê CHP İstanbulê Sezgin Tanrıkoglu jî got, du endamên rêxistinê 13 kîlometreyan di nava bajêrê de hatine şopandin. Lê nehatine sekinandin. Ji ber vê yekê Tahir Elçî baweke plankirî hat kuştin. Serokê berê yê Baroya Diyarbekirê Ahmed Özmen jî got ku divê qeydên vîdyoyên winda yên dema kuştina Tahir Elçî jî werin dîtin û di nava dosyayê de cih bigirin. Yani ki hinek videoya jê birin hene, hinkî veşartî hene, hinkî wenda hene. Evana destek wan wendek, evana ne wekû em bêjin tesadüfekî. Hek ew dîmen werin holê baweriya me heye ki şehla kujerê de û şehla ronîkariya vê kuştinê jî de ew ê gelek delîl derin holê. Min ara jêre dibêjin çarling hatiye avakirin. Tahir Elçî di 28 mijdara 2015 de li ber lingên minareya Çarling ya li nava Sûra Diyarbekirê hat kuştin. Du dozê de sê jê polîs û yek jî endamê PKK 4 kes tên darizandin. Her sê polîs biriya deng û reng beşdarî rûniştinê bûn. Daxwaza girtina her sê polîsan jî hat redkirin. Ji bo her sê polîsan bûna sedema mirina kesekî tevî texsîra bizanebûnê ji 3 salan heta 9 salan, ji bo gumanbarê endamê rêxistinê jî 3 caran sizayê girtîgehê yê heta hetayê û 45 sal sizayê girtîgehê tê xwestin. Dadgehê rûniştina pêncemîn ya dozê bû 15 hezîrana 2022 paş xist. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.